Guhdarên hêja û bi rûmet, gelê me yî bextewar û serbilind. Ziman hunerê miletekî her mestir e. Ziman raman û ruhiyet e. Hebûn, nasname û navnîşana miletekî. Civat, gel yan miletê zimanê xwe ji bîr kirine, ketine reşaşiya dîrokê û tune bûne. Yê ku parastine, bûne sazî, bûne komar û mezin bûne û ruhê wan jî şên bûye. Ber ku dinya xwe rengîn kirine. Ji ber ku ziman rengîniya jiyana mirovatî ye. Ji ber vê yekê bi vê rengîniya zimanê me raserî welatê me, raserî hemû parê Kurdistanê me ziman di destê xwe de hiştiye. Ji ber ku welatê me perçe perçe kirine, hemû qîmetên civakî û dîrokî ji destê me girtine, edebiyata me şewitandine. Dîroka me reş kire ji nava pirtûka dîrokê çirandin û avêtin e. Lê zimanê kurdî hûqas dewlemend di nava xwe de bi cuda û rengîn zaravan zazakî, kurmancî, soranî, goranî, loranî her çi be. Li malê xwe bi zarokê xwe re bi zimanê xwe biaxafin ji kerema we. Wek nasnameya me, navnîşana me, hebûna me ev ziman e, zimanekî dewlemend e. Înstîtusyon, komale û hemû saziyên kurdî pêş xin alîkariya wan bikin da ku ew jî xizmeta me bikin. Ji ber vê yekê di destê me de hunera me yî her mezin vê gavê heye lê, Destê we de yê çawa bête parastin. Li mêrga, li çiyan, li zozanan, li gund û bajaran bi hev re kurdî biaxafe. Bi zarokan re kurdî biaxafe. Da ku ruhê zaroka, ramanên zaroka bi zimanê kurdî bête strandin û pêşeroja me ronahî bike. Da ku pêşeroja me destê zarokê me de ye û hebûna me jî di destê zimanê me de ye. Zarokê me bi zimanê xwe biaxafin hebûna me yê şêm bibe. Zimanê kurdî gelekî xweş e. Biaxafin kurdî dibere pir.